Yaşar Kemal û bandora Evdalê Zeynikê. Arslan Özdemir. Pênûsa Yaşar Kemal bi dengê Evdalê Zeynikê hat hevîrkirin. Destanên Anatolyayê dîsa di romanên wî de zindî bûn. Yaşar Kemal, navê rastî Kemal Sadık Gökçeli ye. Di 6 Cotmeya 1923 de li gundê Gökçedamê yê li ser Osmaniyeyê ji dayîk bû û di 28 Sibata 2010 de li Stenbolê jiyana xwe ji dest da. Yaşar Kemal kedeke ku nayê ji bîrkirin pêşkešî wêjeya cîhanê kir û bi taybetî jê bi çavderiyekê kûr û jêhatîbûnekê edebî bi jiyan û pirsgirêkên gelên Anatolyayê re mijûl bû. Yaşar Kemal di malbateke xizan a cotkar û Kurd de hatiye dinê. Malbata wî di şerê cîhanê yekem de ji wanê Koçî Çukurovayê kiriye. Dema ku tenê 5 salî bû di mizgeftekê de bû şahidê kuştina bavê xwe û vê bûyerê birînên Kurd li ser wî hiştin. Di heman demê de di encama qezayekê de çavê xwe yê rastê winda kir. Yaşar Kemal di romanên xwe de têkoşîna jiyanê ya gelên Anatolyayê têkiliya xweza û mirov û dewlemendiya çandî bi zimanekê bêhempa nivîsandiye. Lê ti paşxaneya vê cîhana vegotinê de kevneşopiya edebiyata Kurdî devkî ya ji koka Yaşar Kemal tê û nûnerê wê kevneşopiyê Evdalê Zeynikê xwedî bandoreke mezin e. Yaşar Kemal ku li axa Çukurovayê ya bi bereket mezin bû, bi çîrok, stranên gelêrî û destanên ku di zarokatiya xwe de li wan guhdarî dikir teşegirt. Ev kevneşopiya wêjeyî ya devkî di jiyana wî ya wêjeyî de cihekî giring digire. Yaşar Kemal di romanên xwe de ji vê kevneşopiyê sûd wergirt û hêmanên mîtolojîk, epîk û folklorîk bi awayekî modern li hev xerman kir. Evdalê Zeynikê 1907-1855 yek ji nûnerên giring ê wêjeya gelêrî û kevneşopiya dengbêjiya Kurdî ye. Evdalê Zeynikê di dengbêjiyê de kesayetekî hêja ye ku bi taybetî di warê wêjeya devkî ya Kurdî de xwedî cihekî giring e. Bi vegotina xwe ya helbestî, bi dengê xwe yê xurt û çîrokên xwe yên dramatik bûye hunermendekî ji çanda Kurdî ku nifş bi nifş hatiye veguhestin. Evdalê Zeynikê li gundê Zeynikê yê navçeya Diyadîna Agiriyê ji dayîk bûye. Gundê ku lê jê dayîk bûye wek nasnavê Zeynikê lê hatiye kirin. Evdal her çi qas ji malbateke feqîr be jî bi jîr û jêhatiya xwe ya hunerî xwe bi lez û bez bi pêş dixe. Ji ber ku di temenekê piçûk de çavên xwe winda dike, ziman û deng dibe deriyê wî yê dinyayê. Kemasiya wî ya dîtbarî bû sedem ku jêhatîbûna hevsengiya wî bêtir kûr bibe û balê bikişîne ser vegotina devkî. Bandora Evdalê Zeynikê îro jî li ser kevneşopiya dengbêjî û wêjeya devkî ya Kurdî tê hîskirin. Dengbêj wexta ku kilamên wî distirin nîşan didin ku mîrata wî ya çandî çi qasî xurt e. Evdal ne tenê dengbêj e, dengê Kurdiyê ye jî. Jiyan û berhemên Evdalê Zeynikê de bîra Kurdan de cihekî kûr digire û kevneşopiya dengbêjiyê bi nifşan berdewam dike. Siyabend û xecê berhema wî ya herî giring e. Dikare bêgotin ku çîrokên Yaşar Kemal di zarokatî û xurtaniya xwe de li Çukurovayê ji dengbêjên Kurd bihîstiye, şêwaza vegotina wî ya epîk ava kiriye. Çîrokên Evdalê Zeynikê ji wan çavkaniyanin ku bandoreke kûr li xeyal û têgihiştina estetîk ya Yaşar Kemal kiriye. Destanên Evdalê Zeynikê bingeha hêmanên destanan ên ku di berhemên Yaşar Kemal de pir caran tên dîtin pêk tîne. Di romanên Yaşar Kemal de jiyana karakteran abixwezayê re helwestên wan ên qederparêz li ber nirxên mirovayî yên gerdûnî şûpa kevneşopiya dengbêjiyê digire. Bi taybetî di berhema xwe ya İnce Mehmet de têkoşîna takakesî ya li dijî destilatdariyê weke şîroveyeke nûjen avê kevneşopiya destanan dikare bênirxandin. Çîrokên Evdalê Zeynikê jî ji bo balkişandina girêdana kûr a di navbera xweza û mirovan de giring e. Di kevneşopiya dengbêjiyê de xweza ne tenê paşxaneyek, hêmanek çalak a çîrokan e. Ev feraset di berhemên Yaşar Kemal de gelek caran tê dîtin. Erdnîgariya Çukurovayê ya berfire hema bibêje wek karakterekî romanên Yaşar Kemal zindî ye û bandora Evdalê Zeynikê derdixe holê. Romannivîsa Yaşar Kemal mîna pirekê ye ku ji xwe cîhtî berbûgerdûniyê ve diçe. Cîhana vegotinê ya ku bi bandora vebêjêrên xwecihî yên wek Evdalê Zeynikê pêk hatiye, bi nûxemandina nirxên gerdûnî yên mirovatiyê bandorek li seranserê cîhanê kiriye. Yaşar Kemal bi vê kevneşopiya destana xwe cihî dengê gelên Anatolyayê gihand wêjeya cîhanê.